Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dayikên hêja û delal kesên ku di van keliyan de hez dikin li me guhdarî bikin her wiha li me jî temaşe bikin. Dubare em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî me xwest herî bêtir em bibin mêvanê gundê Yarimcê. Ji xwe niha jî em li gel dayika xwe ne bi hev re jî em nas bikin. Keça kê ji kû derê çi di jiyana xwe de derbas kiriye. Dema te xweş be. Sax be Xwedê. Çawa ya dê rewşa te çi ye? Sax be Xwedê bidê te bi hêz te re xwedê baş. Sax be. Kam te nas bikin navê te çi ye? Fedîla. Ser çava. Ya dê Fedîla tu ji kû derê? Ya re ji Rişêdiyê me. Rişêdiyê. Û tu li vê dera hanê mizewec e. Ji min behsa jiyana xwe bik. Li Rişêdiyê jiyana te çawa bû? Baş bû, xweş bû. Me diçûn biriyê, kulek hebû, pez hebû. Me kêf dikir berê xweş bû. Em hatin vir jî car pembo bû, kar bû, emel bû, zaro bûn. Belê. Me mezin kirin û çû. Belê. Ya dê niha ji min bêj beriya tu bizewicî jiyana te çawa bû? Baş bû, baş. Tu kê bûn herî bêtir bi hev re? Te karekî çawa dikir? Xwedê şixulê malê bû, ma çi kar bû? Şixulê pez hebû. Belê. Şixulê malê bû ev ev tişt min şana bû ma çû. Hezkirina te ji xwedîkirina pez re heye. Erê. Te çi qasî ji wan hez kir? Te çawa wan xwedî dikir? Me xwedî dikir, me em çûn, me dotin, me êm dikirin, me li wan miqate bûn, ça ji wan hez dikir. Belê. Herî bêtir tu kê hûn pêr eleqdar dibûn? Li malê em gir bûn, ca min bû, xwehê min bûn, em birayê min bû, em giş bûn. Apekî min bû. Belê. Piştî wê ya dê temenê te çi qasî bû dema tu zewicî? Dor 25 sala bû. Maşallah. Wa te ciwantiya xwe temamî kir. Erê. Belê. Piştî zewicî jiyana te çawa bû? Tu hat vî gundî hanê? Ez hatim baş û me dikir, kar dikir, zarokê xwe me bi kêf xweşî xwe mezin kirin. Ya dê niha ez tiştekî bêjim. Ji gundekî heta gundekî wilo te di ferq û cudahî tê nedîtin. Yanî heyata te wilo nexeyirî piçkî. Na. Ya nefsa adat in, nefsa kar in. Na na, werê kar li wir jî hebû li vir jî hebû. Ev ev de jî pembo bû, kar bû, me dikir, me pembo çê dikir, bîran hebû. Me ez û hevala zerga me her diya me robjintiya bûn. Me dikir, me kar dikir, me rikaj dikir, me pûç dida hev, me çêla xwe dîkir, me her kar dikir. Hûn diçûn kî derê dema we pûç dida hev? Me em çûn vê de pirêza, em çûn Çemê evê Xenamiyê hema kî de ve. Û dema pembo li kû derê bû? Pembo jî li vir bû, em carna derdiketin meşrûa. Û pembo bi xwe jî tu tu bi xwe hûn diçûn ya te zarokê xwe jî bi xwe dibir? Zarokê min çûçik bû, mir dihat. Ter dihatin. Belê, ya di niha ez bêjim herî bêtir di nava karê te de te hez dikir ji kişa te herî bêtir ji kîjan karî bike? Me re hema ji me re çi karî bike me re jî hez ma wê çawa bikin. Mere mecbûr e. Çima mecbûr e? Wala mere mecbûr e mere bike. Wextê mere ji karê xwe hez dike karê me xweş jî derkeve. Ê xweş xwe hema me. Jê razî ye. Erê min çi kar dikim jê hez dikim. Hema min çi bikira. Pembo hevda min jê hez dikir. Min rikaş bikira min jê hema ez çav bikim. Ev Belê. karê mere bû. Niha herî bêtir we behsa çi dikir tu dayikên ê dora te wextê we karê xwe dikir? Ê me karê xwe dikir qala mala xwe dikir. Me digot hema qala Kulê xwe jab rid kir mamê wîn çi. Kulê we herî bêtir çi bûn î? Hema her tişt bûn. Na hûn di ber dikeniyan. Erê ber dikeniyan xweş bû. Belê. We behsa çîroka nedikir, we behsa strana nedikir. Ne stra na strana me nedistra. Belê. Baş xwe werê me mersele digotin peyivî. Belê. Erê. Na we qala jiyana xwe dikir dema ez keçik bûm. Erê ev mir derbas. Erê me werê digot. Belê. Îcar niha ji min bê çi bi te derbas bi xwedê tu keç bû. Niha em ez keçik im gelek tişt min derbas dibin. Ê erê wey mere giş werê wey. Ê wek çi bi te derbas bû? Tiştek kîlo tu pê keniya, tiştek kîlo tu pê ev. Keyf wala me keyf kir wala keçik bû heyata min xweş bû. Belê. Herî bêtir nav hevalê xwe de, nav keçê ap û ev. Ap bû ê me tikê bû xweş bû wala. Belê. Erê wala. Yadê tu çûyî dibistanê bi xwe yan na? Na wallah ez neçûm, na wallah ez neçûm nikarim. Çima wê demê tu neçû medresê? Em neçûm bede medresa ewlî li gund tune bû. Belê. Li Sêgir hebû gundê Fila bû ke ji me neçûyî. Ne tu Sêgir nas dike? Erê. Eh. Û guş û xwe em neçûn piştî ca li gund çê bû em mezin bû em nema çûn. Belê. Eh. Niha te zarokê xwe giş şand dibistanê? Eh eh giş çû wela a niha keçikê me ev di dijê şehada tê a niha wan rê. Belê. Lawik yek jê di xwendin ha sefê niha û û derdiketin jî. Ya ya muhim zanin binivîsîn bixwînin ev bes. Na na baş in baş ji xwe naxwer baş in. Û niha tu çawa dikî di malê de? Ez bêjim karekî dike yan tu tiştekî dike tiştek nav destê te de heye. Wele tu tu şete ev kulek nav destê me de ne hew ez û bavê zarokan û kes tune li cem me û em her du tenê in. Tu kulekê xwe çawa dike an te wan delalî jî kiriye? Erê wa di hundir de ne û wan êm dikin û av dikin û em ê çav bikin. Niha mastê te jî ji malê yî ne? Eh eh. Tu mastê xwe, penêrê xwe tu çawa çêdikî? Ez çêdikim ji xwe ji têra xwe çêdikim û ê dibim mehmelê difiroşim. Belê. Mehmela te jî heye tu ciyekî din dikar. Erê na na vir de dibim vê ya. Ê ka ji min re behsa karê xwe bik. Tu kê kê hûn kar dikin, karê te çawa derbas dibe? Ez im û Gulnaz û Zergayî û evê em di mehmelê dişixulin. Belê. Em ji xwe tînin pez tînin em ê kuleka ê gund tînin ji me re em ereb tey telebî henin ji me re bîdona tînin em ji xwe re çê dikin û penêrê xwe çê dikin û ev. Belê. Belê niha di jiyana te de te bexçe wan çêkiriye? Eh, eh. Ji min re behsa bexçeyê xwe bike, te çawa çêdikir? Me bexçe çêdikir, me şitil datanîn, me bexçe çêdikirin û me bacan û anha îstot û tu bê çê mihemera û evê dû me giş dikir. Te giş çêdikir? Eh, me çêdikir. Te debara jiyana xwe û malbatê giş te ji wê de. Erê nara me ne difiro werê me ji xwe ji bo mala xwe çaxê zarokê me bû me çêdikir. Belê. Te çawa miqatebûnekî çawa jêr lazim bû? Te çawa Erê me te'pêr didît. Me re rikaj dike, me re ber wan çê dike, me re şitila datîne, me re şixwe ezabê wan pir rê bexça. Ya bo jî alî te dikir yan na? Şixwe ya bo dikir. Erê rihî di van awa de ye. Belê. Niha ji min behsa jiyana xwe û ya bo tenê bik. Jiyana we çawa ye? Desteka we hevdû nas kir çawa bû? Em ne tu me hevdû nas nekirî baw. We hevdû nas nedikir? Na na na. Ev cî çawa hevdû dî? Me hevdû dî qey nisîb bû. Belê. Welle. Ew bi xwe ji te re behs nake mesela min te li filan derê dît, Na, na, dawetek na. ba, şahiyek ba. Na na li tu derê nedîtim. Belê. Na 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 ew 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 li ku bû ew li ku bû. Belê. Ya muhim nesîb çêbû. Eh. Hûn gihan hev Eh. û heyata we xweş bû ne wilo? Baş e. Îdare ye. Tadê li te dike yan na? Carna cinkî tê tadê dike nayê. Em giş wan in. Erê. Carna em baş dibin û carna jî Erê. illeh piçekî yanî. Erê wey ma îca me re ji hev hez dike wey ma tu bê nebê Belê wê helaltî şêrî. Emrek dirêj hûn bi hev re Erê wey me bi hev kal û pîr dibe zarokê me re bavê zarokê me re ma Belê ça. rast e. Yanî niha di dema berê de ez bêjim tê bîra te meselen dawetê we çawa bûn, çûn û hatina we wek adat û teqalîd çawa Ê bûn? me dawetê berê jî anha xweştir bû. Belê, çima tim wilo dibêjin ê berê Ê xweştir berê bû? li gund bû û xweş bû şeş heft roja li def û zirnê lê dixist Yanî û şeş heft xweş roja bû. hûn tê re xwe dîlan dikin? Û xwe yekê hinek bixwesta ha 20 roja dîlan dikir û tişt xweş bû. Ê berê ji ana xweştir e. Ana şixulê kartona ye. Ama tenê rojek e. A rojek û şixulê kartona ye. Erê wallah nazikbûn jî Erê dibin tişta. wey xelkê paç û kiras û pêşmal û didan ber xwe nokan habû. Belê. Na paçê te û kirasê te jî hebû? Na wele tu wele tu nebû tistan ji bêjî tu nebû. Te ji xwe re çêyek ra, ji xwe re pê biçe dawetekê, şahiyekê. Na wele min çê nekiribû. Paç û kirasê min tu nebû. Belê. Ya dê niha wekî din ez bêjim te bi xwe heywana xwedî dikir tenê kulek wan ne pes tenê hene. Erê erê wele min xwedî dikim berê berê çêlek hebû em mirîşkê me hene çêlek heye na çêlek tune bû berê hebû anha me ji xwe ceva kuleka xwedî dikin. Ya dê niha meselen xwedîkirina di navbera çêlek û vana çi çawa heye? Yani ez bêjim xwedîkirina wan wek hev yan na her yek li hal e? Na ya a çêleka êmê pirri dixwe û em zewêrin bidoşim rihêm jê derre. Kuleka xweş Na ez çêleka hez nakim. Beş kuleka hez dikim. Belê. Ew jî baş e. Mere tiştekî hez bike ji bo wê bike û na cem xwe jî bihêle. Erê wala. Him jî fêdeya wê hey herî bike. Erê. Niha rewşa te û nanê ternûrê wan çawa ye? Nanê tenûrî min za anha lê naxim. Bes min lê dixe. Lê naxe. Tu nikarî yanî. Na na kes nema lê dixe. Belê. Ma aş biha bûne, ar genim bihayî her tişt bihayî. Belê. Û qirş tune ne. Berê qirş hebû me lê dixist me zanî bû çawa me nan lê dixist. Te çawa nanê xwe lê dixist? Min qala wê bike. Me nanê xwe me hevîrê xwe dikir û heya hildihatin me qirş avêt tenûrê me nanê xwe lê dixist. Hevîrê te çi qasî dima? Wek şixulê saetekê da û me radibû lê dixist. Na te xemîrê wan jî dixist. Ne dilên dayik hebûn êvarî çê dikirin? Na na xemîr me dixist. Yani me re êvarî dixê me re sibê zû radibû lê dixist. Û ê sibê bi me re esir lê dixwe. Belê. Eh, me ew jî Nanê dikir. sêlê. Nanê sêlê min nizam wala. Çima te ti carî çê nekirî? Na, min lê Nanê nedixwest. sêlê jî piçekî e, wek dibêjin ne wek êdinê ye. Ji Na, ber na. ew gelkî tenik e. Eh, tenik û min lê nedixist. Belê. Yani eh, cara cara min lê dixist ne gelkî nanê baş na. Yani ne nacih derket. Na. Em nanê xwe tenûrê vegerin. Eh, ê tenûrê xweş bû. Belê. Niha wekî din ya dê ez bêjim te behsa bexçe kir û ev darê we jî hen yan na? Erê va me ji xwe re li hewşê çêkirin ha bê de hewşê. Te çi çêkirî ana li çil cem te heye? Darê hinara yî. Belê. Û 4-5 hebî ê tirî ne. Belê. Û yek hejîra yî na zeytûn tun yek hejîra yî. Çawan tu çawa li wan miqate dibi û hey çê dibi yan na? E çê dibin me ber wan çê dikin û av didin. Êdî piçekî carna jî jî pelkeyê diqusîne. Erê diqusîne. Ê wa ji bo xweşik çê bi wey. Belê. Yanî bê wê çê nabi mesela. Na lazim me re xweşik biqusîn ji bo dar xweşik çê bi wey. Belê. Ew ji wekî îstên û tu xwe xweşik dikî wa tê nexweş tu xwe nexweşik bû nexweşik. Wala rast dibe. Tedî gerek mere li xwe miqate Erê erheba tu erheba tu xweşik û xezalekî. Çavê te xweşik e. Sax be. Tedê ka ji min behsa ev deqê li ser wecihê xwe bike. Tu zanî çi? Nayê bîra min. Nayê tu gelkî biçûk. Erê biçûk bûm go cam zarok keçik danîn dimirin û lawik diman. Go cam avêtin ser qeberê erebe aha navê xwe em terfa bû navê min jî Fedîla û navê xwe min de Emşa bû. Go ereban me dikir û deq jî li me dikir. Deq li we dikirin ew Yani ji bo me yani ji bo derewa yani ji bo em nemirin. Eh. Niha ez dibêjim te Yani wesma wan ha a erebayê. Belê. Ê niha dibêjin hin dayek ino xweşikbûn didin te Na, na, na. jî heya binî çê dikin giş. Ê wana ji xwe ji bo xweşikbûnê çê dikir ji bo xwe çê dikir. Na na wele ê min ga min pîr bibira min nedişt. Bes min Ma? ya ma rihim jî Êşa wê jî hebû. Erê erê bi derziyê çê dikirin dêşiya wê. Belê. Eh, ev. Niha wekî din yadê ez bêjim taybet meselen di jiyana te di li vê dera tu cîranê xwe wan hûn çawa derbas dikin? Ez êm ji alî cîranan kesan baş in. Xuyanê maşallah ji destpêka em hatin û rûyê te îlken. Na wallah ez tu carî naxwazim zerret bigihê kesî ji wa li ber min peyvekê dikir jî ez dêşim û eda tê qala wan dikin û elhamdulillah. Hûn çawa dikin? Na hûn dirin û tên cem hev alîkariya te dikin ya na? Ez dirim ha cem vêya gelkî. A, veya nêzîkî hev in. A dijî wêya jin tiya min berê min ew jî tê cem me ez derim vê sê li cem bû. Belê. Em derin cem hev û tên. Em ê ça. Hedê ez pirsekê din jî bikim. Niha dema berê di tim qala xwarinê xwe dikin. Yanî xwarinê wan cuda ye. Piçekî ne wek xwarinê me yê ana ye. A xwarina berê ji çawa bû? A berê ji a niha xweştir bû wey. Ê we çi çê dikir? We meyir çê dikir, we kutilk çê dikir, Me meyir çê dikirin, em çê nedikir. We pîrka em hebû, came û şamborek çê dikirin, kutil çê dikirin. Ev qelî hebû, her tişt hebû. Ma niha ka çi heyî? Tişte tune. Tiştekî ez bêjim qelî tiştê tê bîram êm gelkî nexwariye bes dibêjin sibaha xweş e, ser taştê. Ser taştê xweş e. Erê we. Ser taştê xweş e, tu bik firavîn, tu bik şîv her tiştî xweş. Di şorbê xweş e. Herî bêtir dema berê we çi çê dikir? Me herî xwarin me şixulê şorba bû, meyir bû, girar bû ev me çi çê kir? Goşt bû, goştê kuleka wê çi mirîş mirîşka tune bû. Erê. Û her mêvanekî dihat rastire jî jêr berxek şer Erê berx şer jê dikirin xelkê ev me wê çi? Tiştekî din ma. Îca kulîna te li vîna jî hey. Çima te gelek tişt kiriye. Erê kulîna min li vîna hey bes sal hene ma guh dê berê berê wada bike çika min jê hez dikir. Em ji ji vîna ji şixulê malê ji min hundir min jê hez kir anha na. Ê ka te berê qala hezkirina xwe berê ji min bik. Te çawa jê hez kir? Te çawa lê miqatet bû? Ten tene em qenawî çê dikirin, ten tene çê dikirin min her tiştê. Te te tene ji bo çi çê dikir? Min çê dixist bi elîfa min dixist di ber devkê bi elîfa min çê dikir. Te xeta televîzyonê çê dikir? Erê er hewa heye evê tawla ev çîk evê kesk û sor ê me re çê dikir lefahîm çê dikir. Te ew jî ser destê xwe çê dikir. Te wekî din mesela papî kenze tiştê wî te çê nekir? Na papî kenze na em çê nedikir. Te tiştê sivik ji xwe re çê dikir. Şixulê ji hema ser ser. Hema tiştê bi ter derdikir. Erê erê. Belê. Ya dê niha dawî tu bixwaz tişkî bê ji kerem bik. Yê tiştek te ji bîr kir bikî yan me ji bîr kir em pirs bikin. Elhemdulillah hûn sax bin û înşallah tim û timê me bi hev re bin û Xwedê Teala Saeta te xweş be. Awa jî xweştir bû ya ehle û sehle ji wir heya vir ser çavê min re hatine. Spas rastî em kêfxweş bûn bi dîtina te û naskirina te jî. Ya ehle û sehle ser çava ji wir heya vir. Saet xweş be. Bînerên hêja û delal li gel dayika me jî vê heftiya hanê xeleka me bi dawî dibe. Hêvîdar dikin jî wekêliyên xweş û geş bi me qedan dibe. Rastiyê me em pir kêfa me hat bi dîtina wê him jî bi naskirina wê û bi şêwazên wê yê ku bi me re nîqaş dikir. Hêvîdar in jî we jî kêliyên xweş bi me re derbas kiribe. Niha jî ji bo we em dibêjin bi xatirê we.